Diyar dema te xweş be. Agahiyên zêdetir em ji te nas bikin Diyar. Çi proje di nava destên şerdariya Girkêlegê de hene? Hêza wê heye heta kîjan astê dikare êdî bajar xweş bike îsal ziftkirin yanî kîjan kolan têne ziftkirin kerem bike şal batê Diyar. Bela Rezdan baş te ro hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe a rast rastî jî ev kar û xebatên şaredariyê li bajarê Girgele Gona Mêlanê dest pê kiriye. Ev kar û xebat jî piştî gelek gilî û gazinên welatiyan tê. Yanî rastî ji berî ku em behsa xebatên şaredarî bikin û behsa başiyên şaredarî bikin pêwîst e mirov behsa şaştiyên şaredarî jî bike. Yanî ev riya niha li paş min diyar dibe. Bi salan e ku ev riya sereke li nava bazara bajarê Girgelekê de riyek sereke riya firî ye riya giştî ye. Bi salan ev rê têk çûye rê ji xizmetê derketiye. Piştî gelê gilî û gazinan îro nîga ev rê têye sererastkirin û têye ziftkirin. Û piştî têye ziftkirin jî rastî jî arast mirov bêje ev ziftan hatiye dayîn jî ne bi dilê welatiyan e. Dibêje ku piştî çend meha em li ser hereketa ereba li ser ve ziftan heye ev zifte cardî ji xizmetê derdikeve. Heger hevkarê me yê kamînavan hinek dîmena bi we re parve bike rastî jî arast niha Kar û xebatê şaredariya gela bajarê Girgelekê dewam dike. Li li viderê jî gerek erebe jî viderê kom bîne rastî. Em ê hewl bidin ha peyama him peyama berpirsên şaredarî jî bigirin û peyama welatiyên bajarê Girgelekê jî derbarê kar û xebatê şaredarî de jî çi dibêjin a rast. Ez ê viderê bere ji berî ku ez peyama berpirsên şaredarî bigirim ez ê peyama hemwelatiyan bigirim welatî derbarê kar û xebatê şaredarî de xwedî çi peyamên êre. Xwe leget û keremkî viderê. Yanî ev îro şaredarî dest bi şare'a dike, sererast dike, zift dike. Hema ji kerema xwe berê xwe bide kamîrê. Ev şare'a, ev zifta niha tê dayîn gelo bi dilê we yan na? Heval, em tiştekî dixwazin serkeftî bê. Ev 40 salê min e ez vî karî zifta wan dikim. Vî karî ev 40 salê min e ez dikim heval. Gor qeşata hîne qeşitan ne Parçek ji lê qaşitan ne parçek jê hiştine. Ê nata biqê hevdû. Ê dera hemû kort mênê av te didmênê. Ev dera pêşiya me weke cihê xendeqekê cihê awekê ye. Her sal wê çêkin wê xirakin. Wê çê bibe piştî çend roja wê girê deranîn wê hemû rakirin. Am tirêksê hemû hemû dirabê. Yanî ti ti xisareke vale diçê heval. Me tiştekî bikê dilê me jê razî bê bila. Herî baş çawa ne? Xwedê heval ev divê şixulê topografya bê ser nîvo werin hemûyî çê bikin ka lê meyzê ewa wêna di xindeqê wê û ew ê wêna zehmet bi zebtê heval ser wê ewa hanê. Wa berî medekê ya me ya Medîna Sîna Eyşê kirine heval du santên zift danîne rêka înşayî nû du santên zift danîne û ser hala de gilhê me jî dikin çima hûn pere nadin û me dikişênin mehkema. Zivta we kêr naye heval. Du santên zivit mo deynê rêke înşayê rêke nû. Em hêvîne rêke baş çê bibê. Mewadê wana betromîna wê ewa wê tiştekî nîzamî bê. Paqij bê. Û çi xizmet ji me were xwestin gor xibreta me em alîkar bin wara. Gelek spas. Ser sera ser çava heval. Em serkeftinê ji wer dixwazin û em dixwazin welatê me paqij bibe û zirtê me baş bibin. Saet xweş heval. Ser çavê me. Belê aras ez derê peyamekî dî jî bikirim. Berê zeka tu jî kerem kî derê. Yani bi giştî kar û xebatê şaredariya gel li bajarê Girgêlek û Rimêlan bi dilê we yan na çi gilî û gazinê we li ser şaredarî hene? Tabii. Ji xwe dem baş em hevalê karkerê Ronahî TV pîroz dikin û saeta wan xweş be. Tiştê bi dilê gel û ne bi dilê gel em dixwazin hinekî bînin ziman. Bawer ke ez wek hevalekî ji Bakur, kesekî ne ji Rojava. Ev şeş sal nîvê min girgê legê me. Yani ev döneme ji tune ev dewar min dibêjin. Ev şeş sal wilo kort e û riya hîzamê giştî xerabe ye. Û yanî vê derê ciyê ziftê ye, ciyê em bêjin petrolê ye, her îmkaniyat destê me de heye. Em dixwazin heval eleqedar bibin. Ya di dua tişta herî muhim û pêwîst kahrebe li milet, li gelê me kirine agir. Saziya kahreba bawer ke em 80 hezarî 100 hezarî kahrebê resîdê kahrebê berdêne çar ro pênc ro şeş roj bê sixan û bê sixanê avê wan em pêxin xilas dibe. Û yanî ratib jî xuya ye yanî hem eskerî em bêjin hem medenî giştî du milyon nîv sê milyon e. Yanî hemen hemen bêje ribik ali fonêk em digirin em din kahrebê ji heyvê heya heyvê. Em disa hevala. Spasiya hevala dikim. Saeta we xweş be heval. Belê a rast ev peyama hemwelatiyên bajarê Girgêlekê ne rastî gelek gilî û gazinên wan li ser şaredariya gel a bajêr hene dibêje ev kar û xebatê wan piştî gelek giliyan, piştî gelek gazinan, piştî bi salan ku em va zehmetiyan jiyan dikin îro nûga tê eva şarean sererast dikir. Yanî me peyama rastî hemwelatiyan dît. Em ê niha peyama şaredariyê bibînin. Şaredarî li ser va peyama, li ser va giliyan çi dibijin, projeyên şaredariyê çi ne, projeyên şaredarî ku niha halê hazir li bajêr tê de kar dikin çi ne û plansaziya we ji bo demê pêş ne. Em ê niha li ser navê Şaredariya Gel a bajarê Girgêlekê Birêz Mihemed Selîm ku li ser beşê xizmetguzarî û beşê fenî sedkine. Birêz Mihemed Selîm eger tu kerem kî derê dema we baş be, saeta we xweş li ser va kar û xebatê hûn didin meşandin. Yanî niha te û te bi xwe jî dî gelek giliyên welatiyan jî li ser şaredarî hene. Dibêje ku piştekî dem yanî gelekî diaxirin heta tê va riya çêdikin, va tiştên xizmetguzariyê çêdikin û ev şareyên niha tê çêkirin jî piştî dibêjin piştî demekî xira dibe. Çima? Serî de em xêrhatina we dikin û xêrhatina qenata Ronahî dikin. Bi rastî derfeteke baş e ku kar û barê şaredariyê were naskirin di rêya ragihandinê re. Ji ber meselê çima ev tişt zû têk diçin, bi rastî ew mewadê ku têne tevlî dibin, ew mewadê eslî nînin di vê fetrê de bi rastî. Û em hemû tiştî jî bixwazin bi rengekî kamil ew jî nîne. Yanî nisbet zirûfê ku herêm tê re meşî, Rojava kamil tê re meşî em hemû di wî sûretî de ne. Yanî di alîkî de parastin e, di alîkî dîtirê de avakirin e, di alîkî dîtirê de paqijî ye. Yanî di tima welata de ev vî rengê hanê naçê serî. Di welatê ku şer tê de hebe yanî ew aliyê dîtirê kêmayî dikeve tê de. Rixmê wê rê jî em mejê meyzênin yanî û em sûret de ne bi rengekî tam. Aliyê Rêveberiya Xweser yanî di aliyê parastinê de jî ye û di aliyê avakirinê de jî ye. Rast e tiştê ku tê kirin em hemû jî jê ne razî ne weke miletê me da xuya kirin. Em jî tevlî wa dibin gelek tişt e. Lê gerek ew jî zirûfê ku herêm tê re dimeşê, zirûfê ewlehiyê, zirûfê aborî ne. Dorpêça ser vê herêma me tê kirin, ew muameratê ser vî miletê me têne kirin, ser vî beşê welatê me tê kirin. Bi rastî gerek ew jî di wî sûretî de bin. Rixm wê jî yanî şaredarî bi tîpê xwe hemû ka, bi tîpê fenî, bi birêveberî, bi beşê dîtirê hemû jî hê aliyê xizmetgozariyê hemû di di belkî ez dikarim bêjim 24 saet di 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 lez û bezê de ne ji ber ew daxwazê miletê xwe pêk bênê. Ji ber wê jî yanî destê me de tişta niha heyî ev proja a halê hazir projeyê we çi ne? Proja niha destê me de heyî Zift e, mada mecbûlê ziftî ye, ji bi rastî 4100 mitr mukab heye li cem me. Teqrîbê nîvê wê ne 1900 û hinek yanî mitr mukab diçê şara Reîsî re. Ew şara a ev zifte ji diwara Azadiyê herê heta diwara Şehîd Xebat çûn û hatin. Zêdetirî wê jî kemiya Godmînê gelek şer'ê ifrazî hene, fer'î hene, em wa şer'a çê dikin. Gelek şer'ê dîtirê hene, pêwîstiya wa pê heye, em wa jî pê diqedênin înşallah. Ji xeyna wêna jî hana di vî karî de, di vî demî de em li vê dê kar dikin. Alîkî dîtirê de jî ew aliyatê hene destê hene girî de di nava bajêr de gelek kolan hene, şer'a hene têkçûyîne. Wa rast dike. Em ew ferşiya ku me da hevdu, ew quşûra ku me da hevdu ew jî hecer mukesser e yanî bi rengekî gelekî baş e. Em wê jî li wa kolana bela dikin, rast dikin, dehilênin ew jî karibê bibê bersivek ji wa daxwazê miletê me re. A dîtirê yanî heta em derbasî gunda jî bûn yanî gund in hene dûrî coxrafiya Girkêlê gê ne jî lê bes gundê me ne. Yanî em dikarin bêjin ji Kanîkerkê, ji Gulîcê heta Helê, Girê Pirê, Girziyaret Baqa gunda jî Me xizmetê de kir û em dixwazin yanî. Av çawa ne li bajêr av? Xwedê av heta astekî baş e yanî heta astekî yanî av gor girkêlegê baş e yanî belkî li kêmayî li hemû dera heye yanî gad kevê havînê de av li hemû dera kêmayî çêdibe. Bi rastî hinekî milet jî ji wa tê xwestin ku teqnînê bikin. Gelek cara em diçin em sikaka re çin, di aliyê metaema re çin, di aliyê mehelata re çin ku henefiyê wa vekirîne ê baş e hevalê min û karê te pê xilas wê henefiyê bigire xeyrî te bi haceta. Di di cemiyê welata de dera nimzayî de tim ava wê zêdetir e dera bilind derî jî. Niha dê niha û heta serê salê çi di plansaziya we de hene weke proje, projeyê xizmetguzarî li bajarê Girgilekê û Ramêlan û li herêma wê wîn pêk bînin? Yanî bi kurt û kurmancî projeyê we yê plansaziya we va çend mehê pîşe me de çi ne? Tiştên hat pêşiya me de ji xwe em ê bêne înşallah em ê gihêne serî. Proj hene di gundê me de jî hene em ê ew beqaya meqala heye em ê ji wan re hinekî biferşênin ke çiqa lazim e. Di nava bajêr de jî ew beqaya meqale jî heye û hecer mikeser jî heye. A dîtirê diwarê aliye heye ew jî niha miqawilekî girtiye ser xwe teban piştî muzayedetê wê çêbûn. Di warê Şehîd Xeba cî heye ew jî yê çê bibê. Bi rastî di vê demê de karmendê me têrî jî nekirin. Yanî me gelek werşat bi eqdê daxilî jî anîne. Ji ber di wextekî kin de em bibin bersiv û va projeyê xwe û daxwazê miletê xwe bi cih bê. Gelek spas. Spas ji we re jî û hatina we re jî. Ser çava heval. Belê a rast rastî jî yanî me hewl dida yanî me dixwest em welatiyan, welatiyên bajêr û şaredarî bînin bînin cem hevdu da ku bi xwe gilî û gazinê xwe bibînin û bibin bersiv jê re û bi hev re eva li ser va mijara bisekinin û li ser va şaşiya bisekinin û bi hev re vi derê xweş bikin û hemû û hemû projeyên xwe bi awayekî serkeftî li bajêr bibin serî. Li gorî welatiyan dibêje gelek gilî me li ser şaredarî hene ku demekî demekî diexirin, demekî dereng dimînin heta ku va proje li bajêr çê dikin. Û dibêje piştî ku ev zivta niha li peş paş min diyar dibe, piştî ku tê çêkirin jî piştî çend mehan ev zivt xira dibe. Çima xira dibe? Li gorî şaredarî dibêje ku ew zêde emkaniyatên me nînin em zêde eva tiştên gelekî eslî bînin, gelekî temam bînin heta ku ev zivte bi salan bimîne. Dibêje em gorî emkaniyatê xwe li gorî ewê xwe em hewl didin ku projeyên xizmetguzariyê, projeyên ku bi dilê milet bê hemû riya serrast bikin. Lê dibêjin halê hazir ew îmkaniyatê ku ji me re têne xesisandin ev e. Ji xwe niha halê hazir projeyê ku niha şaredariya gelê şixul in ev riya ku niha ji viderê li dikare bêje zehab û ya berasî arin çon û hatine nava bajêr tevahî têye ziftkirin ji viderê ji qada azadî heta qada şehîd xebat bi temamî têye ziftkirin. Yanî bi kurt û kurmancî we bi xwe jî hemû temaşevanê hêja jî ku niha Ekranê Ronahî TV temaşe dikin, didît ku şaredarî çi dibêje, welatiyên bajarê Girgelekê li ser şaredariyê çi dibêjin. Gelekî spas ji bo te nûçeganê me Diyar Hesan. Her wiha em spasiya şaredariyê jî dikin, spasiya gel jî dikin li ser nerîna wan. Pêvî me ku her du bigihêjin encameke baş ji bona kê bajarekî xweşik derkeve holê. Nûçeganê me Diyar Hesan bi awayekî zindî ji bajarê Girkêlegê li gel me hazir bû.